Spas bo vê derfetê. Kêfa me îro gelek hat, me seredana hizbê me yê Demokratî Kurdistanî alî Sûriye Rojava kir. Em hatine pêşwazîkirin, pêşwaziyeke germ. Spasiya wan dikem, yek bi yek destxweşiya li wan dikem. Ez bûm û wefdê li gel min jî ciwanmêr şexsiyatê Êzidiya bûn. Baba Çawîş bû xilmetkarê Lalişa Nûraniya. Pêşî mamê me ye jî li gel me da û Şêx Xelef bû cimaetek û qes Fîlîp li gel me bû, kurê wî Diktora Aram. Me sohbeteke xweş kir û kêfa me gelek hatin, em îro li vê derê hazir bûn. Em zor pê xweş in ku ewroke em hatine hêre pêşwaza Hizba Demokrata Kurdistanê dibêjin. Kurdistanê, Kurdistanê Sûriyê Rojavayê kêfa me gelek hat. Me berê de jî minaqeşe kir, me gotê Kurdistan ne vekiriya, yanî Kurdistan ne jêk vekiriya. Kurdistan hemî Kurdistan e, ew li Tirkiyê, ew li Îranê, ew li Iraqê, ew li Sûriyê hemî êk e û em hemî birayê êk in. Em ê jiyan pêk we, yanî li wê minteqê em wekû Kurd, wekû Aşûrî, wekû Êzîdî bê tefreqa. Rastî li minteqa me ez bêjim li wê li Sûriyê jî hosa ye ma em pêgedar in. Li Kurdistana Iraqê ew 2000 sal e em pêk we jiyan. Hindî mesîhî ne dibêjin, bisilman, Êzîdî yan wekû bêjin wekû qewmiyet ew Kurd e, ew Aşûrî ye, ew Yezîdî ye pêk we em ê jiyan. Bê unsuriyat, bê tefreqat, wekû birayîniyê. Hatina wesa daxwaziya we bû çû ziyareta meqerê me yî Domîsê jî kirin û hatin meqerê me yê vê derê jî. Bi rastî ziyaretek em gelkî pêfxweş in, kefxweş in. Ji ber anaka yanî ev dema çû gelek muhawelat hene ji xelkên dijî kurditiyê ge cihêbûneke têxin nav kurda û yezîdiya de. Bêjin miletê yezîdî başqe ne û kurd başqe ne. Me ji ber wê babet me ser sê xala terkîz kir. Axiftina xwe yek jê eno bingehê kurditiyê êzîdî bingehê kurdiyê ne. Koka kurdiyê ne, kurdan resen in. Piştî kurd giş êzîdî bûn, piştî na kurd in bûn misilman, kurd in bûn file, kurd in bûn yahûdî, bûn elewî. Axir ew tiştekî din yê diyanet tiştek e û netew tiştek e. Ji ber wê yanî nabe ew xelkê wê ke ji dixwazin xera bikin, ew dixwazin kurdan jî zîf bikin, êzîdiyan jî zîf bikin. Ev xalekî min. Xalê dua dewra vê malbatê yanî dewrekî gelkî giring. Di wê geneka dixwest Yezîdiya têxin qutyekê têxin sindoqekê devî lê bigirin û xelkên dinyê nebînin. Dewa pêş paşketî bihêlin karibin bên îdarekirin bi her awayî xelat. Ev vê malbatê bi rastî rolekî giring lîst gihişt Yezîdî yanî dergehê dinyê li pêşa we vebin kurditî û milet û welatparêzî. Ew ji me behs kir û rola wayî olî û civatî ji me behs kir. Û li berî wê jî rola cenabê Serok Mesûd Barzanî gi rêz û îhtîramekî taybet li vê vê malbatê û me behsa kurdiyê bi tevayî kir. Wek nerînekî hevbeş me kişan hebû. Mala Barzanî bin mala mala Barzanî ew yanî wijdanê kurdiyê ne. Simbola kurdiyê ne. Ew kurdiyê diparêzin. Yani wextê dibêjim mala Berzanî dibêjim Kurd dibêjim Kurd mala Barzanî. Ew jî wek nerînek hevbeş hebû got ev malbat Kurdiyê diparêzin ti carî ne mimkun e deş Kurdiyê vedin ji bo wêna jî gelek can fîdayî û xebat û kar kirin. Ev xalê got bi Kurdî me behs kir. Wa jî kêfa xwe anî me got em ji rêbaza Berzanî ne. Kêfa xwe anî got em amade ne çi tiştê mimkun be malî kar bin em amade ne me got em spasiya we dikin. Alîkariya em dixwazin hûn berê dikin, xizmeta Kurdiyê bikin, xizmeta miletê xwe bikin, ew alîkariya me ji me re ye.